Baş in. Hêvîdar im hûn tev de baş bin. Belê xwendekar hêja û delal, em îro waneke xwe ya nû bibin. Waneya me ya îro jî li ser sewalan e. Xwendekar hêja û delal, sewal çi ne? We sewal dîtine an na? Hûn wan nas dikin? Sewalê kî ji we li malê hene? Kî ji we sewala xwedî dike? Belê xwendekar hêja û delal, ji xwe jî sewal, mih, bizin, û dewar û her wekî dî ev sewalê ku di nava mirova de têne xwedîkirin, mirov jî wa xwedî dikin sûdê cûr bi cûr ji wan digirine. Kî ji we dikare ji min re bêje kî ji we sewala xwedî dike li malê? Mihê kî ji we hene yan jî bizinê kî ji we hene li derdora we we dîtine? Li derdora xwe bizin yan jî mih yan jî dewar we dîtine carna? We xwedî kirina, we sûdê wa dîtina ji xwe jî em hemû jî sûdê gelek sûda ji ji sewalan digirin. Weke mîna mast em ji wa digirin, pemîr, nîvişk, fero, goştê wan, hiriya wan gelek cûreyên sûdan hene ku em ji sewalan digirin yan jî sewal didine me. Belê xwendekarê hêja û delal. Ji xwe jî va di pirtûkê de jî wêneyê ku li cem me heye, pirtûka we hemûa de jî wêneyê ku malek ya û li derdora wê malê jî çi heye, wêneyê meha heye ne, pez li derdora malê ye, yanî di malê de pez li derdora wê heye. Temam xwendekarê hêja û delal, em niha bi hev re rûpela 72an vekin û bi hev re waneya xwe bixwînin. Çavê hemûa ji li pirtûkê we xwendekar in û em bi hev re waneya xwe bixwînin. Sewalê me, Gava dayika min meşk dikêle, ew nîvişkê ku danî ser nanê me, ceja wê ji ser zimanê min neçe. Em li dora wê kom dibûn û berhemên ku sewalên me hildibirandin pêşkêşî me dikir. Meh yan jî bizin xwedî nirx bûn. Mirov digot ew endamê malê ne. Gelek caran di nava civatê de tê gotin sewal weke zarokê malê ne. Li gundê me tu mal bê sewal û dewar nedihatin dîtin. Van sewalan hem bi berhemên mîna mast, penêr, rûn û firo me têr dikirin û hem jî bi hirî û mûyên xwe cilên xweşik û nivînên germ ku em xwe pê dinixumînin pêşkêşî me dikir. Li hemberî wê di werzê zivistanê de me ew bi êmên bi sûd xwedî dikirin. Di biharê de me zeviyên xwe ji wan re berdidan û di nava giya û nefelan de diçêriyan. Kêliyên herî xweş gava me sewal bêrî dikirin. Te digot qey em û sewalan bi zimanê hev dizanin. Bê awayekî bi rêk û pêk li dûv hev dihatin ser bêriyê û bi anî. Bi aramî dihatin dotin. Paşê me birxikên wan dadikirin û bi aramî bi marmara wan mozîkeke xwezayî bilind dibû. Di êvaran de me ew di axûr û xanan de bi cih dikir û bê dilovanî me civînên xwe li nav wan didanî û diketin xewa şîrîn. Belê xwendekarê hêja û delal, li vê dê me waneya xwe xwend, em ê niha careke dî li waneya xwe vegerin, tiştê tê de nehatî fêmkirin. Belê xwendekarê hêja û delal, li vê dê waneya me behsa çi dike? Behsa sewalan dike, sûdê em sewalan digirin, em çilo sewalan xwedî dikin, em çi dilovanî li ser sewala de tên. Herbet xwendekarê hêja û delal di çi hezkirinê bidê tiştekî hamberî xwe ew jî yê wê hezkirinê yê mirov vegerênê ne wilo. Çiqas em guhdarê bidine sewalê xwe, çiqas em wa xwedî bikin em ê hewqasî sûdê ji wan bigirin. Belê xwendekarê hêja û delal li vê dê ji xwe jî bêjin di gundê me de ti mal bê sewal û dewar nedihatin dîtin. Û hewqasî hezkirina wan ji sewalan re hebû, ji xwedîkirina sewal û dewara û paz û bizin re. Bizinan re hebû hew qasî jî xwedî dikirin û ji wan hez dikirin. Sûdê ku va lawiran jî didana mirovan çi bûn? Xwendekarê hêja û delal mast didan, panîr, fero yan jî ew hiriya ku ji peza tê girtin. Xwendekarê hêja em çi ji wê hiriyê dikin? Cilê germ, nivîna jî em xwe pê germ dikin zivistane ne. Ew hiriya wa him jê dibê cil him jî dibê nivîn ku em dikarin zivistanî xwe pê binixumînin û germ bibin de em jî nexweş nekevin, em pê têne parastin jî. Ji xwe jî di werzê zivistanê de dema çîlîkbûna peza ya xwendekarê hêja dema ku pez berxikê wayê çûçik çêdibin, Têne di malê de ew berxikê piçûçik dimînin, dema dayika wa diçê çêrê û divegerê, ew qasî ew berxikê piçûçik marmarekî derdixin weke mozîkeke xwezayî ji devê wa berxika derdikevê û dixwazine pîşiya dayika xwe de xwarina bi xwe bixwin yan jî şîrê xwe bixwin. Ne wilo? We ev tişte we wilo dîtiye carna bo re derbas bûye gelo? Dema ku pez ji çolê divedigerê ew berxikê piçûçik dikine marmar û û bi hezkirineke gelekî xweş yan jî hew qasî bîriya dayika xwe kirine dibezine pîşiya dayika xwe û şîr dixwin. Carna hineka ji we ev dîmen wilo dîtine li pîşiya çavê we we dîtine we çêbûye li bo re. Belê xwendekarno ji xwe jî gelek sûd weke niha me got gelek sûd jî ji sewalan têne girtin û di werzê biharê de jî xwediyê va sewala çiqasî xwedîkirineke baş li wa dikin, zeviyê xwe ji wa re berdidin, çêra wa peyda dikin yan jî çêrê ji wa re amade dikin da ku ew sewal jî Xwarina xwe di wê çêrê di wê dê de yan jî di wa zeviyan de bixwî. Belê xwendekarê hêja em niha em herin guftûgowa Wanê. Guftûgowa Wanê ji heft pirsan pêk tê xwendekarê hêja. Em ê niha pirsna jê ji xwe çareser bikin û pirsin jê bi we re dimînin karê malê. Pirsa yekem xwendekarê hêja û delal bi jê gava gava dayikê meşk dikêla çi pêşkêşî zarokan dikir ji xwe jî di waneyê de hate kirin bi jê dema dayika min meşk dikêla çi pêşkêşî zaroka dikir ew nîvişkê ku dayika wa didanî ser nanê wa û wa zarokan jî dixwar yan jî li derdora meşkê kom dibûn Heta ew nîvişke çê bibê de ji bo dayika wa deynê ser nanê wa û bixwin. Ji xwe meşk çi ye xwendekarî hêja û delal ew amûra ku mast têxin tê de û li hev didin heta ku ew nîvişka li ser wî mastî dikevê dirahijine wî nîvişkî û dew jî dimênê dibinê wê amûrê de paşê ji xwe ji wî dewî jî bi xwarina xwe re dixwin. Pirsa me ya yekem xwendekarê hêja û delal me got gava dayîk mişk dikêle çi pêşkêşî zarokan dikir, çi pêşkêşî wa dikir? Nîvişk pêşkêşî zarokan dikir ne? Pirsa yekem denî çi? Nîvişk. Belê xwendekar hêja û delal pirsa didoa bijê çima sewalên malê xwedî nirx in? Ji bo çi sewal xwedî nirx bûn? Ji ber ku weka endamê malê dihatin dîtin. Yanî çiqas hezkirina xwediyê wa sewala ji wa sewala re hebû, ew sewal weka endamê mala xwe digirtin. Ew sewal weke çi digirtin? Weke endamê malê digirtin. Ji xwe jî pirsa di do emê denî çi? Ji ber ku sewal weke endamê malê dihatin dîtin. A di doa xwendekarê hêja û delal ji ber ku sewal weke endamê. Malê dihatin dîtin. Temam xwendekar hêja û delal. A sisiya çi dibêjî? Dibêjî di civatê de çi li ser sewalan dihat gotin, ji xwe jî dema civat dihate gerandin qala sewalên xwe dikirin, çi li ser sewalê xwe digotin? Digotin ev sewal jî weke zarokê malê ne. Weke çi dihatine dîtin yan jî qala wa bi çawa dikirin wek zarokê malê ne. Temam? Weke. Weke zarokê malê ne. Ya çara xwendekarê hêja bijê, Sewal çi berheman pêşkêşî me dikê? Sewal çi berhem pêşkêşî me dikirin? Em çi berheman ji sewalan digirin? Weke mîna mast, panêr, şîr û goşt hêwa heye û hirî heye û gelek cûreyên ku em sûdê ji yan jî berhemê ku sewal pêşkêşî me dikin hene. Temam kurtasî xwendekarê hêja û delal em ê çend mînakekî deynin bes gelek berhem hene ku sewal pêşkêşî me dikin. Temam? A çara, mast. Penêr, şîr, rûn. Û her wekî dî hirî heye, goşt heye, gelek tiştê ku sewal pêşkêşî me dikin hene. Belê xwendekarê hêja û delal ji xwe me çar Bersivandin, Mane sê, pênc û şeş û heft ev were dimînin karê malê. Em ê niha herin rûpela 74 xwendekar hêja û delal hîndekarî li vê dê cem heye. Em peyvan bigihînin himwateya wê, ji xwe jî peyv li cem hene û himwateyên wan hene xwendekar hêja û delal rûpela 74 a. Her peyvekî em ê bigihînin himwateya wan. Kam bi hev re li tepê binêrin, çêj, nirx, êm, bêrî, marmar, xwarina pez, dengê pez, tam, buha, dotin. Belê xwendekarê hêja û delal, çêj çi ye? Dema ku em di waneyê de jî dibêjin çêja wê li ser zimanê min naçe. Çi ye? Tam. Nirx. Çiqasî bi nirx in ew sewala xwendekarê hêja û delal? Nirx, himwateya bêje çi? Buha. Temam. Êm xwendekarê hêja û delal, himwateya peyva êm, em di werzê zivistanê de em çi pêşkêşî sewalên xwe dikin? Xwarina pez. Temam. Bêrî xwendekarê hêja û delal, himwateya peyva bêrî dema ku em di werzê biharê de em pez dibine bêriyê. Em çi jê dikin? Dotin. Em wî pezî dibine bêriyê û tê dotin. Marmar çi ya xwendekarê hêja û delal? Marmara wî pezî weke mozîkeke xwezayî dihate bihîstin ne? Çiya dengê pez. Her bijî ji we re xwendekarê hêja û delal, vê dê me peyvê xwe jî gihandine hem wateya. Em derbasî pirsa dua bin xwendekarê hêja û delal, ji xwe jî valehî li cem me hene. Çar peyv dane me û çar valehî ne, rûpela me got 74 xwendekarê hêja û delal, A, B, C, Ç. Ji xwe peyvê ku dayî me jî ziman, nirx, dewar, nefil. Valehiya destpêkê. Baldar bin xwendekarno em bi hev re bixwînin. Ceja wê li ser valehî min neçe. Ceja çi li ser ceja wê valehî li ser çi nediçû? Ew tama wî nîvişkê ku dixwar li ser çi nediçû xwendekarê hêja û delal? Zimanê. Bêje, Ceja wê li ser zimanê min neçe. Temam? Valehiya destpêkê ziman. Valehiya dua xwendekarê hêja û delal. Valehiya di dua. Valehiya di dua ji xwe jî bêje çi? Mih yan jî bizin xwedî çi ne? Xwedî çi bûn? Mih û bizin xwedî nirx bûn. Nirx. A ca xwendekarê hêja û delal, li gundê me tu mal bê sewal û çi nedihatin dîtin? Di gundê me de bijî tu mal bê sewal û çi bê sewal û dewal. Bê sewal û dewar nedihatin dîtin. A ça xwendekarê hêja û delal, Dê buharê de di nava giya û çi de, di nava û giya çi de? Sewal diçêriya di nava giya û nefelê de. Nava giya û nefelê de. Di nava giya û nefelê de. Dihatin ji xwe jî sewal di nava giya û nefelê de diçêriyan. Belê xwendekarê hêja û delal ji xwe li vê dê jî rûpela 74 a jî me çareser kir. Em ê niha herin rûpela 75. Pirsa sêya bêjî em peyvên li jêr di nava hevokê de bi cih bikin. Çar peyv dane me xwendekarê hêja û delal, her peyvekî ji va em ê di nava hevokê de bi cih kin. Ji xwe jî peyvê me, çêre, pez, şivan, kar. Temam? Xwendekarê hêja û delal kî ji we dikare mînaka bidê me? Di va peyva de çekî bihizirin, çêre, pez, şivan, kar. Temam? Ez ê dua çareser kim, dua jî ez ê ji we re bihêlim. Çêre xwendekarên hêja û delal, hevokeke destpêkê, hevoka destpêkê em dest pê bikin. Peyva çêre em di nava hevokê de bi kar bînin. Sewalê gundê me di beyaran de diçêre. Sewalê gundê me di beyaran de diçêre. Baş e? Em binivîsin xwendekar hêja û delal. Sewalê gundê me di beyaran de diçêre. Belê xwendekar hêja. Peyva di doa, peyva pez. Kî dikare vê peyva pez jî di nava hevokekê de ji me re bêje? Pez çû bêriyê. Pez çû bêriyê. Em vê hevoka xwe jî binivîsênin. Peyva pez xwendekar û. Çû, çû ku derê? Temam. Pez çû bêriyê. Belê niha em derbasî pirsa xwe ya çara bin. Pirsa çara jî bi ji her navê lawirekî û cîlîka wê em ê bigihêne hev. Ji xwe jî Navê lawirê dayî me jî mih, bizin, çêlek, ker, mirîşk. Navê çîlîka jî xwendekarno daniye golik, cehşik, berxik, çîçik, karik. Temam? Ev jî navê çîlîka ne di rûpela 75 a de valvê dê xwendekarê hêja û delal navê her lawirekî û çîlîka wê ya hûnî wa bigihêne hevdu. Temam? Niha em derbasî xweşnivîsê bin xwendekaro rûpela peyra 76 xweşnivîs li vê dê cem heye, rêgezeka nivîsandinê heye. Nivîsandin di nava xwe de ji xwe jî bi awayê xweşnivîsî em çawa bikin heta xêzikê me xweşik bin yan jî awayê ku em karibin xêzê xwe xweşik bikin. Di nivîsandinê de ji bo xweşikbûna xêzê me em nivîsê bi awayekî sivik aliyê rastê ve binivîsin. Xwendekarê hêja û delal weke niha di awa ji xwe niha me li vê dê ser tepê cem xwe nivîsandine, awayê çewt, awayê rast. Awayê çewt, xwendekarê hêja û delal ka çekî baldar bin, hevoka ku me nivîsandî çi rengî hatiye nivîsandin, xêzikê me di vir de xweşikin yan na, bêjê berix di berix çi di kozikê de bang dike. Ka xweş baldar bin bi nivîsandinê re xêzê me xweşik in yan jî na. Em werin awayê rast xwendekarê hêja û delal, awayê rast çilo xêzikê me yan jî nivîsandina me ji aliyê rastê ve em dest pê bikin, xêza me jî çi xweş tê nivîsandin. Em bi aliyê rastê ve xwendekar in û careke dî vê hevokê ji we re bin û vedeynim ji bo karibin çawa em binivîsênin ber xê çê di de. Temam? Çawa hate nivîsandin xwendekarê hêja û delal? Xweşikbûna nivîsandinê tê xuyakirin. Em çawa bikin heta xêzikê me xweşik bin? Em ji aliyê rastê ve dest pê bikin yan jî em ji aliyê rastê ve biçekî xwarbûnê bixine tê de da ku nivîsandina me xweşik bibe. Ya dûvre xwendekarê hêja û delal ji xwe jî nivîsandinek jêr dane me. Em ê vê nivîsandinê bi awayekî xweşik û li gorî vê rêgezê li ser lênûsa xwe binivîsin da ku xêzikê we jî xweşik bibe. Temam? Belê xwendekar hêja û delal em ê niha derbasî rêziman bibin. Belê xwendekarino niha em derbasî rêziman bibin. Rûpela 77 xwendekar hêja. Ji xwe jî rêzimanê me yê îro li ser navan e. Du beşê nava hene, nav di nava xwe de dibine du cûre. Yek jê navê rezber û navê şênber. Navê rezber çi ne xwendekarê hêja û delal û navê şênber çi ne? Ji xwe jî li vê dê baldar bin, me tabloyek li vê dê nivîsandiye ji xwe re li ser tepê. Xwendekarê hêja û delal vê dê peyv jî dane me. Navê ku bi çava têne dîtin û bi desta têne girtin xwendekarê hêja û delal, em ji wan re bêjin navê şênber û navê rezber xwendekarê hêja û delal ew heyînên ku bi çava nayêne dîtin û bi desta nayêne girtin. Baş e. Navê ku bi desta werine girtin yan jî bi çava têne dîtin xwendekar hêja û delal em ê di vî alî de deynin, yê ku nayêne dîtin û nayêne girtin jî em ê di vî aliyê tabloyê de binivîsênin. Kam bi hev re baldar bin xwendekar hêja û delal? Kevir, kevir xwendekarê hêja. Desta tê dîtin, girtin. Kevir desta tê girtin her bijî û tê dîtin jî ne wilo her bijî ji we re kevir em ê di nav navê şênber de deynin. Hezkirin xwendekar hêja û delal hezkirin çava tê dîtin yan jî desta tê girtin nayê girtin desta ne wilo ev tişteke hestiyariya li ser hestê mirov dimênê. Hezkirin em ê li kîjan alî deynin? Em ê di nav navê rêzber de deynin. Temam? Em werin peyva sêv. Peyva sêv xwendekarê hêja. Sêv bi desta tê dîtin yan nayê, bi desta tê girtin yan nayê girtin? Tê girtin. Her bijî ji we re û bi çava jî em dibînin em nabînin? Her bijî em çava jî dibînin. Dêmek em ê nexwe peyva sêv li ku derê deynin? Di nav peyvê. Rêz berde. Her bijî. Sê. Temam. Em werin peyva kêfxweşî. Peyva kêfxweşî xwendekar Peyva kêfxweşî kêfxweşî bi desta tê girtin? Nayê girtin. Her bijî. Û bi çava jî tê dîtin, tenê li gorî hestê mirov tê dîtin. Newlo. Peyva kêfxweşî em ê li ku deynin? Em ê nav peyvê çi de? Nav peyvê rezber de deynin. Me got çi ya? Kêfxweşî. Temam. Bivir, Xwendekar hêja û delal, peyva bivir em ê li ku deynin? Peyva bivir em ê li. Ji xwe jî bivir desta jî tê girtin û çava jî tê dîtin em ê li ku dê deynin? Em ê nav peyvê. Nav peyvê çi de? Nav peyvê şên berde deynin. Peyva dawî xwendekarê hêja û delal xemgînî. Xemgînî ew jî desta nayê girtin û çava jî nayê dîtin ev jî li ser hestê mirova dimînê ew jî me li ku derê deynaye? Xemgînî jî di nav peyvê Rêz berdeme deyne. Temam? Belê xwendekarê hêja û delal vê dê tê wateya ku peyva ku em ew heyîna ku em bi çava dibînin û bi desta digirin em jê re dibêjin peyvê çê peyvê rezber. Peyvê şan peyvê şanber. Peyvê rezber çi ne xwendekar hêja û delal? Ew heyînê ku bi çava nayêne dîtin û bi desta jî nayêne girtin em ji wan re dibêjin peyvê rezber. Baş e xwendekar hêja û delal. Vê dê em gihane dawiya waneya xwe xwendekarn û heta waneyeke dî hûn bênin di xêr û xweşiyê de.